پشتی دو روزانه جیوین و گفتگویان کنگره وارسوی تایبەت bi kêmkirina matirsiyan li ser rojhilata navîn bi beşdarbûna nûner û berpirsên bêhtirî şê swalatên cîhanî gotina van de hejmarek welatên Ereb jî hebûn bi dawî hat. Di Kongreyê Warso de her yekê ji welatên Siûdiye û Îmarat û Behrên û Misir û Yemen û Urdun û Kuwêt û Megrib û Oman û Qatar nûneratiya welatên Erebî kirin. Di dawiya Kongr de amedebûyan tekez kirin li ser giringiya karê hevbeş ji bo bi destxistina ewlehiyî û aramiyê li rojhilata navîn. Her wiha çawaniya rêgiriyê li terorê û belavbûna çekên kîmyawî û matirsiya wê li ser ewlehiya deverê bi giştî hate guftûgû kirin. Cîgirê Serokê Amerîkî Mike Pence goyek ji beşdarbûyan bû di Kongr de ragihand got beşdarbûyan tekez kirin li ser wêyekê got Îran matirsiyeke mezin e li ser devera rojhilata navîn bi giştî. Ev yekem care got welatên Erebî li ser yek masê li gel Serokwezîrên İsraîlê Benyamin Netanyahu dicivin. Got ev yek bû cihê nerazîbûna hikûmeta Filastînî. Got matirsiyek li cem wê peyda kir. Got ev yek biberiyek ji bo bihêzkirina peywendiyên welatên Erebî bi İsraîl re. Lê tevî vê yekê diyar e got welatên Erebî giringiye didin rawestandina İsraîlê di deverê de bêhtir ji destpêşxiriya Erebî ji bo aştiyê li Filastîn. Got ev yek hate tekezkirin piştî civîna Netanyahu li gel wezîrê derve yê Oman Yusuf bin Elewî her wiha serdana Netanyahu beriya niha ji bo heman welatî. Netanyahu ji aliyê xwe ve eşkere kir got Kongrê Warso derfeteke ji bo kar li gel welatên Erebî ji bo bihêzkirina bercewendiyên hevbeş di şerê li dijî Îranê de. Her wiha diyar kir got seredana wî ji bo Oman rêve dike ji bo hindek alî û welatên din got heman biryarê bidin û rûpeleke nû vekin bi İsraîlê re. Ji aliyê xwe ve berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Îranê Behram Qasimî ragihand got ev Kongr bi neserkeftinê û dûrbûn ji rastiyê bi nav kir û tekez kir got tu Kongr bê amedebûna Îran û Tirkiye û Iraq û Sûriye û Libnan û Filastîn û Rûsya û Sîn nayê serkeftin û da diyarkirin got Amerîka bi kiryar û biryarên xwe tev li heviyê li rojhilata navîn peyda dike.